Di çarçoveya vê mijarê de li kantona ji ber ku 22 yemîn salvegera wê ye li kantona Tibqa yê salvegera PYD'ê bi şahiyekê hate pîrozkirin. Hevserokê Partiya PYD'ê Xerîb Hiso ev bone li şehîd endamên partiyê pîroz kir. Her wiha eşkere kir ku ew ê ji bo çareseriyekî demokratîk ji bo Sûriyê di nava hewldanan de bin. بذكرى 22 لتأسيس حزبنا حزب الاتحاد الديمقراطي PYD. Îro salvegera 22 a damezrandina partiya me PYD ye. Me gelek kar kir, em di gelek pirsgirêkan re derbas bûn, lê tevî vê jî me li ber xwe da. فمنوجه التحية لشهدائنا في البداية وللمناضلين أعضاء الحزب القدامى الذين حموا النضال. Bi saya şehîdên me, berxwedan û tekoşîna endamên partiyê û gelê herêmê, partiya me bi ser ket. Her wiha em spasiya Rêber Apo ku bi riya felsefeya xwe me ber bi demokrasiyê ve bir, dikin. السلام والمجتمع الديمقراطي لترسيخ ترسيخ قيم. Armanca me pêkanîna aşîtî, demokratîkbûn û manîfestoya Rêber Apo a aşîtî û civaka demokratîk e. عودة اللاجئين جميع اللاجئين والنازحين إلى ديارهم خاصة نازحي عفرين ما زالوا. Em bi israr in ku hemû koçber bi ewle vegerin malê xwe. Em hewl didin ku em bigihêjin çareseriyeke demokratîk li Sûriyê, da ku em Sûriyeke nenavendî, demokratîk û azad ku mafê her kesî biparêze, ava bikin. متعددة ديمقراطية حرة لكل السوريين.